Ji berî 20 salan zehmet bû te hizir kiriba çi tiştek ji loriyên barhelgirên giran pitir jîngehê pîs bikin bi belavkirina dîkêla reş û gaza bi ziyan bo jîngehê. I was in the trucking industry. John Forrest şofêrekî serkeftî yê otomobîlên berîkaneya Komela Hot Rod ya Niştimaniya Amerîka ye. Li salên 1960an de şofêrê loriyekê bû û behsî bîrhatinên salên destpêkê dikit û dibêjit ew dilxweş e bi berdestbûna dîzila kesk. That's why you look in the cities. Ji ber vê yekê berê xwe bide bajêrên Amerîka sertaserî cîhanê. Eger hêlên berhem înanê peyda nekin, em cîhana xwe ya tê de dijîn dikujîn û zarokên me dê serdemeka cuda bînin. Handana bikarînana dîzila paqij piştî biryareka Ajansa Parastina Jîngeha Amerîka hat ku daxwazê ji tevaya loriyên barhelgir dikit ewên piştî sala 2010ê hatine durustkirin belavbûna oksîda nîtrojînê bo astê nizîkî sifrê kêm bikin. Di vî bingehî ya li başûrê wîlayeta Kalîforniya dikevit, kompaniya Old World Industry madda Blue Def ji uryayê durust dikit. Ev madekî kîmyawî ye bo berhemên çandinê tê bikarînan. Her wesa bi navê madda paqijkirina dîzilê jî tê tenasîn û giring e bo paqijkirina dîkelê. Ev teknolojiye bi navê Selective Catalytic Reduction yan jî SCR dê tenasîn û madda Blue Def tevlî dîkêla gizûzê dîzilê dikin û oksîda nîtrojînê bo nîtrojînê û avê diguherit ku ev e bi xwe di nav hewa û nefesa me de hene û ev e derfetê didite loriyên dîzilê biryara Ajansa Parastina Jîngeha Amerîka bi cih bikin. And some of the most Li hindek deverên jîngeha wan gelek pîs wekû Los Angeles, hewayê ji nifşên nû yê loriyan derdikevî paqijtir e ji wî hewayê derve li rojên astê pîsatiya jîngehê bilind e. Li Amerîka pitir ji 133 milyon lorî li sala 2012 li ser cadda hebûn û ev e nîtirîn amêrên Wezareta Veguhastina Amerîka ye belavkirîn. Zêdebarî alîkarîkirinê di paqijiya jîngehê de teknolojiyanî kêrhatina dîzilê zêde kiriye û digel bikarînana teknolojiya nasyar bi navê SCR lorî bi rêja 3 heta 5 sedê û hindek caran heta 10 sedê dîzilê kêmtir ji loriyên kevin bikar tîne. Û ev e bihayê bikarînana loriyan kêmtir dikit wekû loriyên cûra 8 ku mezintirîn yekin li ser cadan û bi 15,000 kêloan kêşa wan girantir e. And when you're talking about Li dema behsê motorên mezin bikî wekû loriyên cûra 8, vegirtina dîzilê bi rêja 5 heta 10 ji sedê giring e. Dîzil biha giran e û bihayê karî jî giran diket. Lê bikarînana Blue Def ya bi dest te dikevît pitir e ji ya ku tu xerc dikî. Bihayê Blue Def nizîkî 13 dolaran e bo bikarînanê digel 100 galonên dîzilê. Sazkariya dîzilê dibêjit ew bi hêvî ne ku bikarînana kêmiya dîzilê bo demeka dirêj egerên biha giraniya teknolojiyayê bite zanîn.